Pêşketina ragihandinê û alavên peywendiyên teknolojî dikare derfetek mezin bide ciwanan ji bo veguhestina nûçe û bûyerên li Kurdistana Sûriyê rû didin. Di vê derbarê de Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokrat kursên ragihandinê ji bo ciwanan pêşkêş dike û armanc jî avakirina ciwana di warê ragihandinê de. Ji ber ku ragihandin bûye deselata yekem di cîhanê de me weke Yekîtiya Xwendevan Ciwanan bi taybet me Ofîsa Ragihandin û ya Seqafê me girîngiyek da di vî warî de. Armanca me yeke vê yekê em pêgihandina hinek kawadirên ragihandinê ku bikarên karê ragihandinê rabikin. Samiya Lewend di nava salên şoreşê de dest bi karê ragihandinê kiriye û dibêje karê ragihandinê li devera me qels e. Lewma ciwan pêwîst e fêrî karê ragihandinê bibin û rewşa civakê veguhêzin. Gelekî karê ragihandinê karekî gelekî giring e hema ji xort û ciwanan re. Sûdayê gelekî ser wa heye ji ber ev xort pêtir dikarin dengê milet bigihînin cîhanê. Nemaze Dêrik gelekî Ragihandin tê de qelis e û gelek xort û keçê wê tê de hene dikarin vî karî rabin. Ji lemanê me xwest em vî karî ew em vî karî rabin û em wa fêr bikin ragihandinê de. Ciwanên ku tevlî kursê ragihandinê dibin dixwazin rola xwe bileyzin di nava civakê de û fîrî şêweyê danîn û veguhestina nûçe û bûyera bibin. Bi rastî me gelekî feyde ji vê dewrê dît û me zû de dixwest ino em dewra îlamê vekin ji ber miletê me gelekî niha bi hacetê îlamê ye û îlam tiştekî gelekî baş e ino em me dewre vekir me feydê jê bibînin ji ber em feydê bidine miletê xwe jî û em îlama xwe fire bikin. Li Kurdistana Sûriyê azadiya ragihandinê hatiye binpêkirin û rojnamevan û dezgehên ragihandinê jî têne armanckirin. Lewma çavdêr girîngiyek mezin didin rola ciwanan di warê ragihandinê û şopandina rewşa civakê û veguhestina nûçe û bûyeran. Smaîl Elî Ark, Dêrik.